Roja te jî bi xêr be Mehmet Bakî. Îro mijara me li ser aboriya heremê bi taybet li ser aboriya Pasûra Diyarbekir ku jê re dibêjin Kulp yanî li Kulpê wa 10 sal zêde ye ku hevrîşîm tê hêlberîn. Ev jî tiştekî nû nîne lê belê van salê dawî de tiştekî nû ye. Yanî li Tirkiyê 1500 sal e ku bi kurmê qoza hevrîşîm tê hêlberîn. Li heremê jî gelek mirov di dema dewleta Osmanî de jî dîsa li Diyarbekir navenda hevrîşînê bû lê berê mixabin ji ber şer û pevçûnê ji ber şer û pevçûna sala notî de ev sektor hinda bû ji holê rabû bû û sala 2002 de bi alîkariya Wezareta Xûrek Çandinê û Heywandariyê ev sektor dîsa jiyan da û li Xulpê nêzî 1000 malbat ev karê hewrîşimê dikin yanî malbatên Xulpê kurma kurma wek zarokê xwe xwî dikin û bi wê jî bi wî jî pere qezanc dikin ji ber vê yekê îro em ê mijara me li ser kurmê koza be mêvanê min jî Serokê Odeya Zîraeta Xulpê Birêz Kenan Akdeniz e. Ez benê bi xêr hatin. Sax bî, teşekkür dikim, sax bî. Gelo hûn karin ji me re behsa Xulpê bikin vê sektorekî nû dest pê kiriye. Gelek malbat bi kurma debara mala xwe dikin. Kî nû dest pê kir û ev rewşa kurmê koza çi halê de ye? Tabî Kulp 130 kîlometre dûrê Diyarbekir e. Di qezayê Diyarbekir de ev ê ku di alî zîraetê de en kêmasî qeza Kulp e. Coğrafya wî tev çiyayî. Ji bo wî jî di berê de vê mesleka ku hevî li wê. Berê de heviyî ji bo ku vê çend vê nexweşîna ku çêbû di di dora 1900 ku van ew ka dest pê kir van olaya dest pê kir ji bo wî hêdî hêdî milet dev jê berda ji gunda derketin ku ji gunda derket jî vê mesleka qediya. Piştî 2000î hêdî hêdî bi pênc kesa bi 10 kesa vê îşa dest pê kir. Îro jî dora 800 kesî sadece vî kurma îşê vî kurma dike 800 kesî. Vê 800 kes ji vê 800 kesî özellikle di hundirê mala xwe de di di hundirê mala xwe de di axura xwe de di hewşa xwe de salê 45 50 rû vî îşa dikin. Yani 45 roja ku xwî dikin qazanca wan çi ye ez binê? Paketek ana em viya bi paketa didin. Her paketek 30 kîlo, 35 kîlo, 40 kîlo distînin. Îro ev ê ku 35 kîlo, 40 kîlo bistînin Bakanlık Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı dora 45 50 milyonî da serê kîloyê destek dide wan. Em jî fabrîka heye, fabrîka destê me de heye, ew fabrîka jî destê Ziraat Odasiyê de destê me de ye. Em jî dibêjin ku we vî îşa kirî, em jî serê kîloyê 5 milyon pere didin wan. Yanî di toplam 50 55 milyon serê paketê, serê kîloyê em pere didin wan. Ev ê ku paketkî xwey bike 30 kîlo, 35 kîlo, 40 kîlo dora milyar û nîv serê paketkî pere distîne. Ê ev ê ku du paket bike, ev ê ku sê paket bike, ev ê ku pênc paket bike, ev ê ku 10 paket bike heyî di nava 45 50 rojî de ji 7 milyar, 10 milyar, 15 milyar ji xwe re pere kar dikin. Ev hilberîn ji karê titûnê, genim û ceyana çêtir e ne wisa? Pir pir çêtir e. Çima çêtir e? Titûn salik 12 meh ev ê ku bi titûnê îş dikin salik 12 meh îşê wan titûn ji xwe. Genim jî wisayî, pemû jî wisayî, garis jî wisayî, tev wisayî. Vê îşa 45 roj e. Yê tu dest pê dikî, zoriya wê jî 15 rojê paşîn e. Piştî 15 rojê paşîn hemen em diçin qozeyê wan ji wan distînin, em distînin ji wan, dîsa em oda welara ji wan distînin û em hemen desteklemê wan çê dikin, em dişînin bakanlixê, bakanlix jî hemen perê wan dişîne hesabê wan. Belê. Birêz Akdeniz, em jî çûn li wan gund de geriyan ku kesên ku karê girma dikin, em çûn gerin yanî malbat wek zarokê xwe li wan dirin, li girma dirinin û rojê sê dan jî pelê tuya din wan, pelê çiloya din wan. Vê mesleka meslekî qedîm e. Yani tu li vê coğrafya bihêrî. Însanê vira yani merû wextê ku merû bixwîne merû yani em dibêjin ya em tarîhsel olarak merû bixwîne însanê vira her daîm çi meslek kirivi di wê meslekê ku kirivi heqê wê meslekê dayî. Inca ê tabî kurm wextê ku baş lê neyêre wextê ku usûl û qeydeyê wî nizanibe vêrima wî jî pir tune. Ji min zimanê wî fehm dike. Mesela wextê ku nexweşîn bikeve kê li me digerin divê nexweşî di kurê min me dayî. Em teknîk ekîbên xwe dişînin yan indî zimanê hev zanin. Wisa bî ku indî yanî çend roj şûda ev ê kurm qoza dive qoza îhtiyacê wan bi çilo heyî tineyî indî her tiştî indî bi zimanê hev zanin yanî indî vê mesleka di di qeza me de bîye indî kulturk bîye bîye kulturk. Îsal gelo çend ton we kurmê qoza hilberîn kir? Îsal di qeza me de me 43 ton Me qoze dest pê me stend îsal. Tabî zêde bû, zêde nebû me qozê dora xwe me nestend. Mesela evê alî Sasonê, alî Hezroyê, alî Licê, alî Farqînê me nestend. Baqan Tarima Heywancî Baqanî neyş ku em bisînin wê derê. Ew qoza Birlik Genel Müdürlüğü stend ew der. Sadece me evê Pasûrê yani evê me evê qeza me 43 ton. Yani di Tirkiyê de herî zêde li Kulpê hat hilbirîn wisa? Yani di di Tirkiyê de nîvî pir li Kulpê yî. Nîvî pir li Kulpê yî û dora 800 hev jî dora 800 hev jî cotkarê me hene, üreticiyê me hene. Van 800 heva jî di mala xwe de, di hewşa xwe de vî îşa dêrin. Yani ew malbata wî, zariyê wî komple di 40 vî 45 roja de îşê wan viyayî. Belê, Birêz Akdeniz, mesela li kozekî de em dirinin 1500 metre ben pê çê, ben çêdibe. Ana fabrîke jî, fabrîkekî jî ku li Kulpê vebûye. Karî jî gelo behsa vê fabrîkeyê ji me re bikin. Vê fabrîke karê çi dike? Vê fabrîka di Tirkiyê de fabrîkeke wiha tune. Vê fabrîka ew jî xêra Mehmet Mehdî Eker Bey. Di wê donemê wextê ku Tarim ve Heywancilik Bakanî bû, di wê denem wê donemê ew per pir serê sekiniya, got gere vî tişta ku li Pasûrê çêbî, vê üretîmal ku Pasûrê heyî, em ê vê vî qoza em ê ham madde olarak derxin bifiroşin. Yanî ew donem vê fabrîka kurmiş kir. Îro li fabrîka me 34 kes dişixulin li Pasûrê. Vê fabrîka em qoza distînin ji Üreticiyê xwe ji çîfçiyê xwe em qoza distînin. Em van qoza em za dikin, piştî wî em dibin fabrîqê, ji bi fabrîqê jî em dikin ben. Yanî 100% ben, îpek ben. Em dikin îpek ben, piştî wî jî em difiroşin piyasayê. Li Qurpê atolye jî vebûne. Bi wan mesela tu dibêjî bi qumaşê îpekê ku hûn dibêjin, bi wan kravat tê çêkirin. Dîsa mendîl tê çêkirin, eşarp tên çêkirin. E tabî îpek yanî berê wextê ku dîsa jî ez ê viya vêjim xwendina ku me kirî însanê ku îpek xwe bike ew însan însanê zengîn bûne. Yan ana jî wisa ye. Mesela mero diçe li Bursayê qoza han heyî tu diçî tu destê xwe davê tiştekî pir pir zêde yî fiyatê wan. Ê Qrawat jî wisa yî. Xalî mesela. Çêdikin ew jî wisa yî. Yemenî çêdikin em kurdî dibêjin yemenî yemenî çêdikin ew jî wisa yî. Ji bo ku kêm e ji bo ku kêm e û van salê paşîn jî ku pir pir kêm bûyî fiyeta wî gelek zêde yî. Yanî ji bo xulpê xelasîkê nû ye ne wisa? Yanî em viya dibêjin ku desteka dewletê em her ro em zêde bibe li vê qulpê potansiyelekî pir mezin e yî. Yani îro kîlo 50 panot yani 50 lîra didin çîfçiya ku em viya zêde bikin ev ê vî 800 hevî ve hezar kes hezar kes ve 1500 kes çünkü vî potansiyel di wê de heyî. Mesela üreticiyê me tên divê berê me kîlokî qoze difirot me torbekî şekir disend. E torbekî şekir îro not milyon e. Îro not milyon e torbekî şekir. E kîlokî qoze difiroşe 5 milyonî. Yani berê mesela vê mesleke meslekî pir kem ne. İnsana ku tê ji me re dibêjin jî mesela ara ara em teknîk ekîbên xwe dişînin ew hinek tiştî hînê me dikin. Divê ew. Wextê ku kurm serê xwe bilind kir awhayî, wextê ku kurm serê xwe danî awhayî. Tabî vana kesê me yê ku extiyar bin ew ji me re dibêjin. Dibêjin me ticaretiya xwe ser kurm dikir, me yanî perê kurm dikir, me yanî aboriya mala xwe me bi ser perê kurm dikir. Ji bo wê destek lazim e ku destek zêde bibe hûn baş bizanin kî ev ê üretim jî haylî hay zêde bibe. Gelek spas dikim serkeftin ji we re. Sax bî ez spas dikim teşekkür dikim serçava. Belê Mehmet Baqî mêvanê me Serokê Odeya Zîraeta Pasûrê Birêz Kenan Akdenîz bû. Behsa hevreşîma Kolpê kirin. Li Kolpê 800-500 malbat karê kurmê qoza dikin û debara xwe jî ji van kurma derdixin ku weke Kenan Akdenîz jî anî ziman eger ku alîkariya hikûmetê dewam bike Ji bo Xulpê yanî ji bo ku navçeyên ku çiyayê Sasonê, Farqîn, Hezro û Licê ji bo wan gundiya gelek sektorekî muhîm e ev hevrîşim. Amed gelek spas mala we ava belê bêguman hevrîşim yanî îpek heqeten ji bo herêmê ji bo Diyarbekirê jî Qulpê jî û şehr û bajarên din jî gelek muhîm e çimkî gelek însan debara xwe pê dikin û tebî ji bo tîcareta aboriya wê derê jî Mîme. Peki em ê ji Diyarbekirê berê xwe bidin Mîdyatê nûçegiyanê me Mihemed Xalîs îş na wê bê pêşberî me Mihemed siba te bi xêr mêvanê te jî heke li Mîdyatê îro merasîmek heye çi ye ew merasîm cenabê mêvanê me wê çi bêje derheqê vê merasîmê de gelo? Belê sibaha we bi xêr birêz Mihemed Baqî. Tabî Midyat dîroka wê zaf bi taybetî ye ji ber wê qasê Suryanî û Êzîdî û Misilman bi taybetî çalakiyê we hene, bernameyê we hene. Yek ji wan jî ya Suryaniya bû ku ev nêzîkî heftîkê ku li navçeya Midyadê û li hawîrdorê wê nake li dêrê wê bi navê Hezretî Meryem çalakî têne kirin, bername têne kirin. Yek ji wan jî li gundê Midyadê hatibû çêkirin ser navê Hezretî Meryem. Ji ber ku Hezretî Meryem rehmet kiribû, ji bona wê nakê çalakî dest pê kiribû. Li Haxê çalakiya ku dest pê kirin Suryanî hem ji Midyadê hem ji hawîrdorê wê û hem jî ji derveyî welat hatibûne vê dirê ji bona ku vê çalakiyê, vê bernameyê pêk bênin. Ji ber vê qasê em ê îro bi mêvanê xwe re iştexilin. Birêz Ayhan Gürkan alîkariyê keşayê Midyadên hate mêvanê me ya. Em ê jê agahiya wergin. Bê ka wê çi ji me re bêje lê hakê em ê berê xwe dinê de. Hûn bi xêr hatina bernama me. Hûn karin behsa vê çalakiya bi ser navê Hezretî Meryem ku we pêk anîbûn ji me re behsayê bikin. Merhaba ji we re roj baş. Duh pazdehê Tibaqê dinyayê tib Eydê roja ku diyama Meryem ji erd çûye ezman, li gora na Mesîhîtî tevlî bedenê xwe çûye ezman, eyd e ji bonî me. Belê roja mirinê ye, bes ji bonî me eyd e, ji ber ku pazdehê Tibaqê întîqalê wî ji erdê me çûye ezman. Her sal pazdehê Tibaqê li Haxê ji ber ku dêra Haxê li gorana dîroka Suryanî dêrekî dêrê kevn ê dinyayê ye yanî teqrîb 2000 sal e emrê wî. Ji ber wî ne gelê me ku çû Ewropa heta Amerîka û Awustralya yanî li gorana îmkana Ê go tê, ê go cihê me heke li Tirkî û heke li Midyadê go hazir dibe pazdehê Tibaqê êvarî diçin li Haxê li dêrê dimênin. Mêja êvarî û qudesê sibahî li wir. Em bi zimanê Suryanî em dibêjinê şehro. Yanî şehroyê diyama Meryem e. Heta sibahî xwarin îlahîler yanî qol qolê û mêj em dest pê dikin. Yanî mana şehro heta sibahî razandin nîne. Gelekî însan heta sibahî narazin. Êgo nexweş e, êgo nexweşiya wî heye tê Haxê, ji diya me Meryem em dixwazin dayê me ku awûqatî ji me re bike ji ber Xwedê da ji bonî nexweşiyê me, ji bonî cihê me. Hemû îhtiyacî ve da awûqatî ji we re bike da Xwedê bi rehmet li wê bi rehmetê şanî me bide. Belê li Midyadê li Haxê bi taybetî dêreke zehf kevin yanî hatiye avakirin. Hûn karin behsa wê dêrê bikin û ji ber Suryaniya yanî bi tê çi manê ev dêr ji bo na ku vê roja Li gora we muqades li wê dê pîroz bikin karin behsa wê ji min ji me re. Mesîhî dê dêre ba me Siryanî ye, cihê ku Mesîhî tê de ne illa dêrekî yê diya me Meryem wê ava kin. Bes Haxê dêra Haxê dêra Meryem me nayê Haxê ji ber ku dinya de dinyê de ê dêrek kevn e. Milet çê wir yanî ê got li Midyadê jî dêra Meryemana heye bes ê gelê Midyadê çine Haqê yê gundê me yê bajarê me hemû çine Haqê ji ber ku kevn e yan dîrokek kevn tê de heye û pîroz e ji ber wîna gelê me çê şehr û li wir eyd dikin pîroz dikin. Texmînî ji kîjan welata îsal hatin wê dê ev çalakî pêk anî ji wina ku bikevine beşdariyê bûn karin behsa we jî bikin. Îsal Swêdê zaf dewleta Swêdê zaf hene li Almanya ji Holanda ji Belçîka ji Fransa yani tiştê ku ez zanim ji va dewleta îro hê jî li Midyad û li gundê Midyadê ne. Pekî ev çalakî heftîkê dewam kir. Piştî nihakê hûn ê çikin ez bawerim ji bona ku bereket bikeve nav fêkî û nav zadê we de dua jî hatibûne kirin û ji bona aşîtiyê jî dua hatibûne kirin. Hûn karin behsa bikin we çi kir, we çi dua kirin ji bona dinyayê û ji bona ku bereket bikeve nav zad de. Weke ku hûn zanin diyama Meryem li Musulmantî jî pîroz e, jinekî pîroz e. Quran ayetê Quranê ya Alî Imran ê 42 e, di nav jina Meryem pîroz e. Li Mesîhîtî ji xwe pîroz e diyama Meryem. Ji ber wî ne bi Mesîhîtî bi salê sê hey sê heyv eyd jê re danîne. Yanî. Pazdehê Ocak û pazdehê Gulanê û pazdehê Tibexê. Pazdehê Ocak ji ber ku şînayî nû dest pê dike. Pazdehê Gulanê şînayî tam yanî weke genim weke yê erda tam mukemel hazir dibin û pazdehê tibexê yê tiriha. Em dêra me ev va her sê eyda ji ber ku îhtiyaciyê însan tev ev va em diya me Meryem ji ber ku awûqat e awûqatî ji me re em jê dixwazin da awûqatî ji me re bike ba Xwedê Da erdê me zerer nebîne heke ji baranê gelek û heke ji berf û heke ji heywan heywanê ku zad xera dikin û heke ji agir û tiştê ku zerer diye de tev em ji wîna we we eyde we her sê eyde em jê dixwazin da avûkatî ji me re bike ba Xwedê da erdê me biparêze. Yanî ji xeynî wî ne em ne tenê ji xwe re, ji dinyayê tev her hela cihê cihê ku em tê de em jiyan dikin, cihê me re em daîma jê dixwazin dawûqatî ji me re bikin çunku ew jînekî pîroz e. Em em zanin ku dua wî têne qebûlkirin û em însan ne gunehkar in. Ew awûqatî ji me re bike da cihê me were pîroz bê, heke herb û heke tiştê pîs da betal bê, da însan tev bi dilekî xweş bi hezar sal e em vî jiyanê bi hev re Biratî bi aşîtî em dewam bikin. Spas ji bona agahiyê ku we dane me. Belê Mihemed Baqî weke ku alîkariyê keşayê navçeya Midyadê ji me re jî agahî dan. Bi dîroka Midyadê de Suryanî cihekî zehf girîng digirin û bi taybetî rojê wayê pîroz zehf hene. Yek ji wa jî Hezretî Îsa diya wê nake Hezretî Meryem ji bo navê nake jî çalakîkek li Haxê li gundê Haxê dest pê kiribû ev heftîka. Îro jî bi dawî bû ev çalakiya wenekê. Ji hawîrdorê welêt û ji derveyî welêt Suryanî hatibûn beşdarî vê bernameyê bûbûn û tişkî zehf xweş derbas kirin. Agahê ku niha kemê ji midyadê ji we re parve kirin ev in.